Neçareserkirina qeyrana siyasî û aborî li Herêma Kurdistanê berdewam asteng bo hewlatiyan dirust bin û berdewam daxwaz dihête kirin ev astenge bihêne çareserkirin. Lê her wek xwe mayne û bêumîdî li def hewlatiyan dirust bûye. Lewra mamostayên ayînî li qeza Amêdiyê diyar dikin dibêjin eger qeyrana siyasî li Herêma Kurdistan bihête çareserkirin dê bi asanî qeyrana aborî hête çareserkirin û ew astengên bo hewlatiya dirust bûn dê jê derbas bin û hîviya wan ew e ku gişt layenên siyasî dî ji milmilanên siyasî arîşên xwe çareser bikin. Evroke êkbûn di nav layanên siyasî de heqîqet erkekê gelekî muhîm e. Bi taybetî wek em mamostayê ayînî evroke wekî her çi mamostayê ayînî bîtin yan mamostayê zankoyî bît yan her mamostayekî dî bît ku zanistê vê bîtin ku daxwazê jî dikin evroke di wez'ekî wisa de peyama xêrê bigihînîtin. Heqîqet ku peyama çaksaziyê bît, peyama başiyê bîtin, peyama avakirinê bête avakirin. Û daxwaza me ew e bi taybetî di van rojê tenê de, di van kawdanê te de her mamostayek taybetî di ayînî xwe bi milkê giştî bizanin. Peyama wan peyameka xêrê bîtin. Peyama wan peyama daxwaziyê bîtin wekî daxwazîkirinek ji layenên peywendîdar û ji layenên siyasî ku kom bibin ser mêza yanî ya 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 çaksaziyê ya başiyê bi çavekî rehmê sehkene hewlatiyên xwe. Hindîke meseleyê îqtîsadî ne ew ye ku însan ke pê ser dikevît mujtema pê ser dikevin. Her mujtemekê dîn û exlaq def nebît û siyoseta ku dîf exlaqî dîf nebît netîcê wê yê foşil di hûlê de. Heman rast. Ew ke Mam Celal kefte merhelekê wesa de heta ev milete hûlê hate. Me dît. Heke ew ji hûlê nehol biha, çi cara ev qeyrana bi serê me hate îzanê de çawa bi rêkeke hekîm, rêkeke rast û dirist di vê qeyranê çareser ket. Besê keftê li pêsinde ku ît mezin. Ev qeyrana ke ev kêşî nemana vî miletî ye. Ev qeyrana ke nekêşî dê bîte sebebê gelek meşakilat mujtemeî de dihêne peydakirin. Maweyekê dirêj hewelatiyên Herêma Kurdistanê çaverê hindê dikin layenên siyasî bigihine rêkeftinekê da ku çareseriya giştî ya arîşan bihête kirin. Bi taybetî ya aborî lê ta niha çareserî nehatiye kirin û roj bo roj barê aboriyên hewelatiyan dijwartir lê têt û ev arîşe berev zêde diçin. Îsam Ebdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.